Evro em wek mamostayên ayîniyên her sê diyaneta misilman û bira mesîhî û bira yezîdî dengê me li gel dengê xêzan û kes û karên şehîdên Kurdistanê ye. Yên evro hemî pêk ve hazir bûyne ve li parêzgeha Duhokê ewa ku hatiye navdarkirin parêzgeha şehîdên Kurdistanê. Evro daxwaz û hêvî û umêda me li hemî partiyên siyasiyên Kurdistanê êk bi êk werin evro xeyna wan şehîdan ji bîr nekin. Werin partiyên siyasiyên Kurdistanê hin bi xîna egîd û lawê di van Mirova kes û karê di van bûyne şehîd hên bi xîna wan a yê bi azadene dijîne li Kurdistanê de. Hên bi hên bi xêra xizmet û berxwedana Pêşmergê Qaraman yê li Kurdistanê dijîn û bi êminî. Werin evro ke eger Pêşmerge yek saet sengera berdetin Herus Celawlaw ta Kobanê sengerê xwe berdet, em dizanîn û hîn jî dizanin dê çarenivîsê welatê Kurdistanê kî ve bitin. Belê daxwaz û hêvî û omêda me evro, evro miletê Kurdistanê bi hêvî û omêd neken. Evro sê roj mayne û çar roj mayne daxwaz û hêviya omêda miletê Kurdistanê Cenabê Serok Mesûd Barzanî bimînîtin bo vê qonaxê, çimkî Kurdistan pêdivî Mesûd Barzanî ye, çimkî welat pêdivî Cenabê Serok Barzanî ye, çimkî Rebbil Alemîn fewqî seb'î semawat emrê me diketin, Etî'ullahe we etî'ur-Resûle we ulîl emrî mînkum. Partên siyasiyên Kurdistanê berêz werin evro ke Kurdistanê berev aqarekê nediyar neben. Werin evro ke wellahî ez û tu û milet û hemî dinya dizanitin. Eger Serok Mesûd Barzanî di vê qonaxê de nemînit dê çarenivîsê Kurdistanê yê berze bitin. Lewmanê daxwaza me û hemî wextekê şîaratê di me vî miletey em hemî pêşmergey ne. Em hemî pêşmerge ne yanî çi? Peyva pêşmerge, pêşmerge yanî welatparêz. Eke rast e em bêjîn em pêşmergey ne, her partî siyasî û hem serkirdatiyê di hizbiyên Kurdistanê û hem take kesê Kurd hemî vêk ra lazim e bibîne pêşmergê di fi'lî. Werin evro ke sazana xwe, werin evro ke Evro ke pêdivî Kurdistan, pêdivî sazanê ye, ne pêdivî têkdana wez'ê Kurdistanê ye. Destê têk de werin birayînî bêşne cenabê Serok Barzanî, Serok em pêdivî te ne û tu dê mînî serokê vî welatey da destê dijmin û neyarê vî miletey nehêne di nav me de. Evro ke daxwaz û hêvî û umêda me hemiya Partî Siyasiyên Kurdistanê, Serokê van hizba Partî Demokratî Kurdistan, Êketî Niştîmanî Kurdistan, Bizava Goran, Yekgirtû Îslamî Kurdistan, Komela Îslamî, hemî partî diyê siyasiyên Kurdistanê werine ser xetê dest, werin heker nebizanin wellahî miletê Kurdistanê tarîxa miletî dê le'net û nefreda li wî însanî ketin ew ê têkdana emn û emaneta Kurdistanê biket. Kurdistana ê min e, emn û emaneta Kurdistanê têk neden. Kurdistan nekene Misir, nekene Lîbya, nekene Tûnis, nekene Sûriya, nekene Iraq. Kurdistana ê min e, alema qesta Kurdistanê diket. Herêkî riha xwe bitirsît, welê neken xelkê Kurdistanê riha xwe bitirsît û derkevit. Me du îdareyî nevêtin, me birakujî nevêtin, me jêkvebûn nevêtin. Em birayetêkîn. Ev e xelkê Germiyan e, ev e xelkê Helebça şehîd e, ev e xelkê Soran e, ev e xelkê Suleymanî ye, ev e xelkê Badînan e. Hemî vêk re gazî we dikin, werine ser xetê dirist, da Xwedê Teala tewfîqa we bidetin, pêxember bijtin, Irhemû men fîl erd, yerhemkûm men fîs sema, rehme bê ku du bibe. Desta bikene nav destê tê ku du da da DAIŞê kafir û da dijminê di vî welatey destê xwe neyne nav me de. Bijît Kurd û Kurdistan, bijît. Serwer bijît Kurd û Kurdistan, bijît miletê hejar û belengaz.